Ji arkê silav li bin temaşevanên birêz bultena demjimêr 6 ya taybet Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê dest pê dike û ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê em ê dest pê bikin. Li taxa Mehmûdiyê ya navenda Efrîna Rojavayê Kurdistanê doh teqînek rû da û ziyanên canî û madî hatin tomarkirin. Welatiyekî Kurd ku neşteciyê taxa Mehmûdiyê ye, nexweste navê wî were eşkerekirin taybet ji arkê re ragihand ku dengê teqînek bihêz hate bihîstin. Piştre diyar bû ku li Gulîstana Mehmûdiyê ew teqîn rû daye. Heman jêderê li ser zarê jêderên agehdar nîşan bi wê yekê da ku teqîn ji derencama bombeyek bombekirî hate encamdan. Derbarî ziyanan jî jêderê anî ziman ku zarokek û jinek ereb birîndar bûn, birînên wan gelekî sivik bûn, her wiha ziyanên madî jî gihiştin Gulîstana taxê. Diçin bajarê Qamişlo, doh navenda Rojavayê Qamişlo ya Encûmenên Xwecehî bi serokatiya Serokê Encûmenên Xwecehî Mehsûm Tahir û her du endamê Desteya Serokatiya Eneksê Fasla Yûsif û Fêsal Yûsif civiya. Di civînê de hejmarek mijarên siyasî, rewşa herêmên Kurdistana Sûriyê gotûbêj kirin. Her du endamên Desteya Serokatiya Encûmenan bal kişandin li ser dawîn pêşhateyên siyasî li Kurdistana Sûriyê û deverê û Sûriyê bi giştî û her wiha hewldanên lihevhatin û yekhelwêsta Kurdan tekezî li ser wê yekê jî kirin weke Encûmena Niştimaniya Kurd rij de li ser yekhelwêstê wê hemû hewlan bike da ku ev yekhelwêsta Kurdan ava bibe mîna gavekê di çareseriya krîza Sûriyê ya siyasî binav kirin. Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya raporta xwe ya meha Hizêranê belav kir. Tê de mijarên girêdayî rewşa Sûriyê û Kurdistana Sûriyê û herêma Rojhelata Navîn gotûbêj kirin. Polîtbûroya Partiya Demokratê Kurdistanê Sûriyê raporta xwe belav kir û kopiyek ji raportê gihîşte destê ARK. Di raportê de hejmarên mijarên siyasî û meydanî li ser asta Sûriyê, her wiha Kurdî û helwêstên navdewletî derbarê pêşhateyên Sûrî de gotûbêj kirin. Di raporta Polîtbûroya Partî de hatiye ku gelek fişarên siyasî û aborî û heman reng li ser rejîma Sûrî de têne kirin. Da ku çareseriya siyasî ji bo krîza Sûrî li gorî lêvegera Cinêf yek û biryarên navdewletî û her du biryarên 22 54 û 21 18 û hinek biryarên girêdayî bi rewşa Sûrî ve qebûl bike. Yek fişarên herî dawî yên vê dawiyê yasaya Qeyser ku bi Sêzer jî tê naskirin, bi navê Yasaya Parastina Sivîlan. Hevdeme vê mehê were sepandin û cîbîcîkirin bi ser rejîma Sûrî û kesayetiyên wê û kompaniyên ku têkiliyên xwe bi rejîma Sûrî re dikin û dewlet û aliyên û rêxistinên ku destê wan bi rejîma Sûrî re heye. Her wiha di raporta partî de hatiye, diyar e lihevhatinek di navbera Rûsya û Emrêka de diyar dibe li ser piraniya pirsên Sûrî û guhertinên Rûsyê. Navê balozê xwe li Sûriyê û niha bi navê şanda Serokê Rûsyê taybet bo Sûriyê, wate El Mendûb Samî, anku hakimê rasteqîne yê Sûriyê. Her wiha gelek rêkeftinê lawkî jî hene di navbera dewletên herêmî de. Mîna Tirkiyê û Siûdiyê û gelek dewletên Ereb. Her wiha Amerîka berdewam kar dike ji bo rêxistina rewşê û bi taybet jî rojhilatê Çemê Feratê mîna beşek ji çareseriya siyasî. Her wiha hewldana hevbeş û ceddî dike ji bo derxistina mîlîsên Êranî û Hizbullah û tê pêşbînîkirin ku çareserê ji hinek doz li Sûrî re bibîne mîna keysa Filistînî û Colanê pêş guhertina bingeha rejîma Sûrî. Her wiha di raporta Polîtbûroya Partî de hatiye ku Tirkiye aliyekî siyasî sereke ye di krîza Sûrî de û roleke wê diyar li ser dirêjiya sînorê Sûriyê heye û rêkeftin bi her du welatên Emrîka û Rûsyê re derbarê Sûriyê û pirsên Rojhilata Navîn îmze kiriye, her wiha Tirkiye meram û armancên xwe yên berfere di Rojhilata Navîn de hene û daxwaza navçeyên desthilatdar ya xwe berfere bike û tirsa wê jî li guhertinên herêmî heye û guhertinên bilez heye. Beşeke din raporta partiyê bal kişande ser hêzên Êranî di Sûrî de ku çi zanyarî wê ji vekişandina Sûriyê nîne û di berdewam di piştevaniya rejîma Sûrî de ye. Wate derxistina mîlîsên girêdayî bi Êranê ji Sûrî ve zehmet e. Li bilî Êranî jî li pîşe gelek fişarên derve û navxweyî ye. Jixwe destûrdana wê di karûbarên hinek welata di rewşê wê zehmet re kiriye. Û bi hatina nexweşiya korona rewşa Êranê gelek zehmetir bûye. Û dibe ku rastî encamên xerab were ji ber karakterên ji derve û hîn hundir û fişarên wan li ser desthilatên Îranê. Li Iraqê û Herêma Kurdistanê Mistefa Kazimî gavên cidî ji bo xwe rêk xistine. Karê Iraqê û hikûmeta wê diavêje û ji aliyê xwe ve jî hikûmeta Herêma Kurdistanê piştevaniyê xwe ji bo hikûmeta Kazimî diyar kir û daxwaz ji Kazimî kir ku nakokiyên di navbera her du aliyan de bi ceddî werbigire û çareseriyekê bike li gorî destûrê. Di beşekî din ya raporta Polîtbûroya Partî de hatiye ku Kurdistana Sûrî rastî bihabûneke mezin ya jiyanê tê û tiştekî wisa tu deman ro nedaye ew jî bi sedema daketina lêreyê Sûrî li hember dolarê Emrîkî ye. Loma zêdetir nîvî miletê me wê li jêr hêla hijarî bijî û metirsiya birçîbûneke rasteqîne heye û pêşbînî kiriye ku piştî cîbicîkirina yasaya Qeyser wê fişara mezintir be û dê bêhtir lêraya Sûrî dakeve û hijartir be. Her wiha ji xwe êş û azarên miletê me li Efrînê û Girê Spiyê û Serê Kaniyê duqat dibin. Ji ber binpêkirinê berdewam ji aliyê grûpên çekdar ve, ji rivandina hinek jinên Kurd li Efrînê li pêş çavên civaka navdewletî û hemî dinyayê. Em daxwazê ji hemî cîhanê azad dikin ku grûp ji Efrînê derxînin û rêveberiya Efrînê radestî miletê Efrînê bi xwe bike. Di dawî raporta Polîtbûroya Partiya Demokratî Kurdistanî Sûrî de hatiye ku hewldanên cidî ji bo pêkanîna yek helwêsta Kurdî heye û geşbîn heye ku ew hewldan bigihêne armancên diyar di demeke nîzik de. Demeke. Belê temaşevanên hêja yekser diçim bajarê Qamişlo li gel mêvanê me birêz Mihsin Tahir Serokê Encûmenên Xwecihî ne NKS ku doh civîna xwe encam dan. Em bizanibin çi di nava wê civînê de hate gotûbêjkirin her wiha em ê li ser Em bêjin raporta PDKS ya heyva Hizêranê jî em ê rawestin bizanibin çi di wê raportê de hatiye şirovekirin. Birêz hevdema te baş bi destpêkê de em ê li ser raporta Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ya heyva Hizêranê rawestin. Eger tu bi giştî çi me re behsa raportê bike mijarên ku tê de hatine şirovekirin kerem bike. Programa siyasî ya mehane her meh em raporekî siyasî damezrînin. Em rewşa giştî ya Sûrî rewşa navdewletî û rewşa herêmî pê re didin xuyakirin. Em helwesta xwe wek Partî Demokratî Kurdistan Sûriye em di wê raporê de her herî didin naskirin. We jî anî ziman çi di naveroka wê raporê de hatiye, çi di aliyê navxweyî de bê, çi di aliyê herêmî de bê, çi helwestê me ji pirsgirêka Sûrî di pêşeroja Sûrî de bê, çareserkirina pirsgirêka Sûrî di aliyê aborî de rewşa ku miletê me tê re derbas dibe. Her wesa em dibînin wek we jî da anî ziman rewşekî awarte ye nemaze piştî ku nêzîkbûna Zagona Qeyser em dînin tevlo ku ew zagon di aliyê siyasî de wê yanî fişarekî baş di aliyê rejîmê de wê bistînê û wê deh bidê di ber çareserkirina siyasî ji bo pirsgirêka Sûrî. Lê di aliyê dî de jî em metirsînekî mezin dibînin ji ber ku di aliyê aborî de du beşê wê hene. Di aliyê aborî de bêguman Ew zagon em metirsîna me ew a ku zextekî îdafî li ser miletê me bibê, metirsîn ew a ku nerxê perê Sûrî bamberê dolar bilindtir bibê, ji xwe ve her du rojê derbas bûyî dolar zêdeyî sê hezara çêbûn di aliyê wereqa Sûrî de. Yanî metirsîn di vê meselê de ye. Em hemû hewldanê xwe bikin. Wek raporê de jî hatiye naskirin, em erkê xwe rabin çi bi dîtina navdewletî, çi bi dîtina Emrîkan û dewletê zîlhêz û xwedîrol Sûrî de ku em karibin rewşa miletê xwe li Kurdistanê vê rewşa aborî awerta em karibin texfîf bikin. Di aliyê dî de jî em wê jî dibêjin, em dibêjin Rojhilatê Feratê rêveberiya rêveberiya rêveberîk heye desthilatek belê. Belê birêz Mihsen te behsa xirabûna rewşê bi giştî kir. Çi li Sûriyê bi tevaw û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî di çarçoveya em bêjin metirsiya vîrusa korona ji aliyekî her wiha xirabûna rewşa aborî ji aliyekî din ve ku bihayê dolarê Amerîkî li hember lîreya Sûrî her saet ber bi bilindbûnê ve diçe. Eger em bên û behsa siyaseta PDKS'ê li hember pêşhatê nû bikin yên ku li ser erdê rû didin. Çi guhertin bi ser siyaseta PDKS'ê de hatiye birêz? Li hember pêşhateyan. Birêz Mihsin. Wela eger zehmetî nebe pirs li pirsa te tu dubare bike min. Birêz, di çarçoveya em bêjin metirsiya vîrusa korona ji aliyekî wekû min got, her wiha xirabûna rewşa aborî bi giştî li Sûriyê û bi taybetî Rojavayê Kurdistanê, bilindbûna nirxê dolarê Amerîkî li hember lîreya Sûrî ku ti bihayek ji lîreya Sûrî di vê demê de nemaye ku xelk Êdî di rewşa gelekî xirab de derbas dibin. Eger em behsa siyaseta PDK-Sê bikin li hember pêşhateyên nû û divê li hember rewşa xirab çi guhertin bi ser siyaseta PDK-Sê de hatiye? Belê, em jî vê qonaxê dixwînin, em bi wek PDK-Sê jî bi aqlekî vekirî em hişmendîkî mezin li ber vê rewşê disekinin, em dînin em berpirsiyar in jî heta radeyekî di ber miletê xwe de ji ber ku em xwe dibînin nûnerê miletê xwe. Êş û azarê ku li ser miletê me de tên em wek PDK-Sê em me'nîne tê û em hemû hewldanên xwe dikin çi di aliyê navdewletî de çi di aliyê herêmî de ku em karibin va êş û azara hinkî Kêm bikin. Ji xwe me anî ziman me got vê mesela zagona Qeyser de jî em ê bi rêya encûmenê re jî wek PDK-Sê jî em ê kar bikin di aliyê navdewletî de, di aliyê dewletê xwedî rol di Sûrî de dewletê heval hevalbend wek dewleta Amerîkî û tehalûfa navdewletî em ê ji wan re şîrove bikin ev rewşa ku miletê me rewşa aborî ku tê re derbas dibe. Em ê hemû hewldanên xwe bikin. Ji xwe ez dixwazim vê bibêjim xwîşka Delal, yanî mesela me em ne desthilat in, ber em wê jî bêjin sedema sereke ya ku ev rewşa tê de derbas dibe, ev yekalî ku rêveberî di wek desthilatê dibe ku em îro şirîkatî di navbera me de heba, belkî me hemû a kariba em çareser kin vê meselê. Lê dîsa ji rêveberiyê tê xwestin ji ber ku xwe dibîne desthilat rewşa miletê, Rewşa aborî di li nemaze di rojavayê serê de vê rewşa aborî çareser bike ji ber ku ew desthilata aborî destê wê de ye nexwe bi destê wê re di rêveberiyê de ye her wesa deriyê navdewletî destê wê de ne ev ev tiştekî sereke ye desthilat divê arkê xwe re bê divê miletê xwe divê projekî jî teqdîm bike ji miletê xwe re yanî nimûne ez karim bêjim. Yanî nirxê nirxê keda cotkar e. Yanî çi genim çi xeyrî genim. Îro divê sihra we nirxê wê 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 berhemê divê ne kêmî nirxê navdewletî bê. Yanî kîloya genim divê nêzî nêzî wek dewletê hewîrdor bê yan meselê navdewletî ka kê nirxê wê çi Me jî nêzîkê wê bê. Lê nerxê wê go go bi tiltekî nerxê navdewletî bê ev astengî jî ji cotkar re çêdike, ev alozîkî xurtir dike. Zayîden ev sara hatî navdanîn ji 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 va berhema re sarekî gelkî hêzî dike. Yanî cotkar îro berhemê xwe difiroşê heqdesta karûbarê go di di vî berhemî de salekî vir de kiriye ev heqdesta wan a derkeve. Vêca wê çawa karibe vê malbatê, va kesê pê ve girêdayê wê pêdeviyê jiyanê wê pêk bîne. Ji ber vê jî ev desthilat îro jê tê xwestin ku rêna bibîne ji vê pirsgirîkê aborî re û miletê me di Kurdistana Sûrî de û hemû pêkhatê Rojhilatê Firatê divê nekevin vê aloziyê de wek em dizanin jî Biryara Qeyser ya zagona Qeyser îro ew bêtir fişarekî aborî jî îdafî teşkîl dike. Baş e birêz Mihsin, te amaje bi xirabûna rewşê kir, bi te amaje bi rewşa awarte te kir. Hûn her wiha te behsa erkê encûmenên xwecehî jî te kir. Baş, dema ku encûmenên xwecehî bi erkê xwe radibin, Bi karê xwe radibin, çalakiyên xwe li dar dixin di vê rewşa awarte de hûn çawa kar û çalakiyên xwe bi rê ve dibin û çi astengî tê pêşiya we dema ku hûn bi erkê xwe radibin di vê demê de, di vê dema hestiyar de û metirsîdar? Belê ji xwe belê ji xwe pirsgirêka korona pirsgirêkekî navdewletî ye ne tenê herêmî û navxweyî di Sûrî de. Korona mijarekî dewlet hemû pê rawistan û rûniştên û û rabûn û û yanî em karin bêjin aboriya navdewletî di ve her du di sê heyvê derbas bûyî de pê tesîr bû. Her wisa ev ev nexweşiya korona rola wê jî belkî li cem me jî hebû. Ji kêmayî me karîbna eme ka em karibin xwe biparêzin ji ber ku dinya bingihîn li cem me nikarê têrê nake ku ne xwedê neke ku ev nexweşî li cem me peyda bibe miletê me tevê metirsînekî mezin be. Ji ber vê jî paristina me miletê me tê xwestin. Li ser vê bingehê jî me wek Encûmena Niştîmanî Kurdî û Encûmenê Xwecihî wek hûn dizanin stûna Encûmena Niştîmanî Kurdî ye deh heyvê derbas bûyîn rabirdû de me karê xwe rawestandibû. Lê piçî piştî deh heyva hinek me karê xwe îstînaf kir, me dest pê kir karûbarê Encûmenê xwe yê Xwecihî li seranserê Kurdistana Sûrî me dest pê kiriye em xwe amade dikin ku em Bi erkê xwe rabin di aliyê miletê xwe de, di aliyê meselê ev rewşa qeyrana ku aborî di nav miletê me de peyda bûye, em hemû hewldanê xwe bikin ku em karibin vê rewşê hinekî texfîf bikin ser miletê xwe, çi di aliyê siyasî de bê, çi di aliyê avakirina nedwata de bê, em xelkê xwe fêr bikin ji bo meselê korona û nexweşiyê wê, ev hemû ji me tê xwestin. Ez dixwazim wê bibêjim, yanî encûmenên xwecehî, 16 encûmenên me yê xwecehî ji Dêrikê heya Kobanê ka amade ne hemû erkê xwe rabin di hemû mijara de, di mijarê civakî de, di mijarê siyasî de em an xwe amade dikin ku nemaze ew mesela gava diyalogê di navbera me û PYD'ê de ku ew û bi serpiriştiya navdewletî û bi erêkirina herêmî û piştgiriya Herêma Kurdistanê û li pêşî Serok Mesûd Barzanî ev defeke ji vê meselê re û em bi hêvî ne ku ev diyalog herê serî ku em karibin bi hev re destê xwe bikin yek û em karibin êş û azarê miletê xwe em çareser bikin û em bibin hilgirê mafê gelê xwe di Kurdistana Sûrî de di pêşeroja ku dewleta Sûrî amade dibe û pirsgirêka Sûrî taybet bero bero çareserkirinê diçe. Birêz Mihsin eger em li ser projeya ENKS'ê jî rawestin. Projeya ENKS'ê ya ku dixwaze di riya encûmenên xwecehî re di nava xelkê de belav bike li deverê ew proje çi ye? Eger pirs min hinek jê his kir. Eger Helbet projeyek ENKS'ê heye birêz birêz Mihsin. Wek encûmenên xwecehî em çawa agahdar dikin? Belê. Projeya ENKS'ê ya ku dixwaze di riya encûmenên xwecehî re di nava xelkê de belav bike. Ew projeya ENKS'ê çi ye? Eger derbarê pirs. Belê, ji xwe projeya me em wek Encûmena Niştimanî Kurdî û encûmenê xwe yê xwecehî em agahdar bikin li ser mijarê siyasî û ser tiştê bûyerê nû di aliyê diyalogê di navbera me û PYD'ê de, di aliyê pirsgirêkê gotên tişt meselê Sûrî, di aliyê aborî de em kar em encûmenê xwe em amade bikin em wa ji ber ku ew Xeleka girêdayî di navbera milet û qiyada encûmenê de ne. Ew encûmenê me yê xwecehî ew xelek in. Ji ber vê yekê em wa encûmenê xwe amade dike ama yanî em wa encûmena em fêr dikin li ser tiştê nû tiştê dibin ji bo ew jî vê projê neqlê miletê me bikin li hemû deverê Kurdistana Sûriyê. Di aliyê çi di aliyê aborî de bê, çi di aliyê diyalog de bê, çi di aliyê rewşa siyasî de bê, çi di aliyê bûyerê ku tên li peyda dibin, em va proje hemû dikin yek û heyvane em didin encûmenê xwe rê ku em ê bidin encûmenê xwe yê xwecehî û encûmenê me jî di rêya xwe re wê bidin miletê me ji ber ku ew cidabûn navbera qiyadê û qewaida û miletê me de nemîne. Ev e proja me ku em ê ser kar bikin di rojê vê de. Zor spas ji bo yê birêz Mihsin Tahir Serokê Encûmenên Xwecehî yên ENKS'ê tu îro mêvanê me bû zor spas li ser amadebûna te. Ji dema ku termê keçekê li nav zeviyên gundên Ezazê hatiye dîtin û heta niha tevî nasnameya wê hatiye diyarkirin ku keçeke ereb e ji ber pirsgirêkên civakî hatiye kuştin lê hîn jî çarenivîsa keça kurd ya bi navê Melek Xelîl ne diyar e û tu agahî li ser tune ne. Bêhtir pêzanî di vê raportê de. Di heftê Hezêrana 2020 an de termê keçeke li nava zeviyên gundê Ezazê li ser sînorê Efrîna Rojavayê Kurdistanê hate dîtin, bê ku nasnama wê were aşkerekirin. Hin jêderan belav kirin ku ew term yê keçeke Kurd e ji gundê Efrînê ye û ji aliyê grûpên çekdar ve hatibû revandin. Li gorî malper û rûpelên xwecihî û çalakvanên torên civakî ragihandin ku ew term yê keçeke ji Efrînê bi navê Melek Xelîl e û ji gundê Derwîşê yê ser bi navçeyê Şeravayê. Li piştî rojekê rastiya wî termî hate aşkerekirin û diyar bû ku term yê jineke Ereb e. Ji aliyê xwe ve bavê Melek Xelîl ji gundê Derwîş di daxuyaneke taybet de ji ARK'ê re ragihand ku ew term ne ya keça wî ye. Her wiha di vê derbarê de jî jêderên xwecihî û ewlehî ji bajarên Ezazê tekez kirin ku ew term yê jineke Ereb e bi navê Beyan Mehmûd e ji Helebê ye û ji ber pirsgirêkên civakî hatiye kuştin. Li ser torên civakî û malperan daxuyaniyek nejadperestî li dijî tevgera kurdî li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê hin kesayetiyên Sûriyê hatine belavkirin, bila em bi hev re li naveroka wê daxuyaniyê temaşe bikin. Hejmareke kesayetiyên Sûrî daxuyaniyeke derbarî hevtêgehiştina aliyên kurdî li Rojavayê Kurdistanê li ser pêşeroja navçeyên kurdî bi taybetî devera Cizîrê arasteyî raya giştî dike. Roja heftê heyva şeşê 2020 ê, derdora heftê kesayetiyên Sûrî daxuyaniyek li dijî tevgera Kurdî bi taybetî hewlên yekhelwêsta Kurdî Kurdî navbera ENKS û PYD'ê de derkirin û li ser torên civakî û malperên elîktronî belav kirin. Di daxuyaniyê de wiha hatiye, Di dema ku tevaya gelên Sûriyê qurbaniyan datîne ji bo gihiştin bi welateke demokrat tê de mafên tevaya pêkhateyên Sûriyê parastî be, tevaya gelên Sûriyê bê rûmet û azadane bijîn, Hin alî hene ev rewşa ku niha Sûriyê tê de derbas dibe, pawankariyê pê dike ji bo bidestxistina berjewendiyên xwe û digihêjin hevtêgihiştinan li ser pêşeroja Sûriyê bi riya destwerdana aliyên navdewletî. Herê li gorî heman daxuyaniyê gotiye ku hin agahî hatine belavkirin derbarî gihiştina rêkeftinekê û hevtêgihiştin navbera ENKS û PYD'ê li ser desthilatdariya PYD'ê û birêvebirina wê ji navçeya Cizîra Rojavayê Kurdistanê re wekû dîfakto. Da ku di pêşerojê de Kurd otonomiyê rabigihînin li gel hebûna hêzeke leşkerî hevbeş navbera her du aliyên Kurdî de û parastina mafê gelê Kurd di distûra Sûriyeya nû de ku ev yek dibe gef li yekperçeyiya xaka Sûriye û li dijî berjewendiyên gelên Sûriyê bi giştî û pêkhateyan bi taybetî ye. Her wiha ev hevtêgihiştin gefê li ser ewlehî û pêkvejiyanê jî bike. Daxuyaniyê ameje bi peywendî û girêdana Partiya Yekitiya Demokratîk PYD bi rejîma Esed û Îranê dike. Bi taybetî girêdana wê rasterast bi Partiya Karkerên Kurdistanê pkk. Her wiha behsa kiryar û siyaseta wê ya rêbazkirî û gandaliyê dike di heyama salên derbasbûyî de. Serbarî talankirina xêr û bêra navçeya Cizîrê ji petrol û berhemên çandiniyê ji bo qindîlê li ser hesabê gelê Sûriyê. Di dawiya daxuyaniya xwe de ew her 70 kes yên ku xwe wekû nûnerên deverê dibînin li ser vê daxuyaniyê îmze kirin. Bi tundî hevtêgihiştina kurdî kurdî şermezar dikin ku ew qet qebûl nakin û razî nabin ku tu rêkeftin li ser erdê cîbicî bibe bi taybetî li bakurê rojhelatê Sûriyê û devera Cizîrê nabe were veqetandin û wê her bimîne perçeyek ji xaka Sûriyê û ji Sûriyan re. Daxwaz ji aliyên peywendîdar mîna Amerîka, Ferensa û hin welatên din yên dostên Sûriyê ku bi erkê xwe rabin ji bo vegera tevaya penaber û koçberên Sûriyê yên ku ji ber cengê penaber û koçberî welatan bûne bike û dîtina çareseriyek siyasî bilez ji krîza Sûriyê re ji bo vegera ewlehî û cêgiriyê li tevaya Sûriyê. Lê piştî belavbûna vê daxuyaniya nejadperestî ji aliyê hin kesayetiyên Sûrî ku bi xwe xelkên devera Cizîrê ne û ji pêkhateya Ereb in ku bi nav li ser torên civakî û malperan belav kirin. Ti rastiya wan nava nîne û hejmarek kesên ku navê wan hatine nivîsandin û eşkerekirin di wê daxuyaniyê de li ser torên civakî diyar kirin ku tu girêdana wan bi vê daxuyaniyê tune ye, bi tenê dixwazin tevlîheviyê û fitneyê di navbera pêkhateyên deverê de bikin û dirûstkirina devereke necêgîr li deverê ku ev yek jî li dijî her gavek ji gavên erênî berevdîtina çareserek siyasî ji krîza Sûriyê re ye. Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurdistana Sûriyê daxuyaniyeke derbarî daxuyaniya nejadperestî ya ku ji aliyê jimareyek kesayetiyên Rojhelatê Feratê hatibû belavkirin belav kir. Di daxuyaniya Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurdistana Sûriyê de hatiye. Ew daxuyaniya ji aliyê jimareyek kesayetiyên Rojhelatê Feratê hatiye belavkirin, li dijî yekrêziya navmala Kurdî, nejadperestî û bi zimanekî unsurî hatiye nivîsandin. Her wiha Yekîtiya Nivîskaran got, cihê şermezariyê ye ku jimareyek navên xwe îmze li ser daxuyaniyekê kirine ku li dijî navmala Kurdî ye kirine. Bi vê îmzekirinê kîna dilê xwe li hember kesayetiya kurdî ku li ser xaka welatê xwe dijî didine xuyakirin. Bi vê kînê hevbeş li gel siyaseta rejîma Sûriyê. Weke Yekîtiya Nivîskaran dibêje wan kesên ku îmze kirine bi tu awayekî behsa dagîrkirina derheqê bajarên kurdî de hatiye kirin nekirine. Bo nimûne Efrîn, Serêkaniyê, Girê Spî. Mebest ji daxuyaniya wan gûrkirina nakokiyan e li Sûriyê. Kîna dilê wan li hember kurdan eşkere kir yan jî eşkere bû. Her wiha Yekîtiyê daxwaz ji alî û pêkhateyên Sûriyê kir ku tevaya hewlên ku mebesta wan armanckirina gelê Kurd e îdane û şermezar bikin. Ji ber danûstandina kurdî-kurdî taybet e bi kurdan û erk e li ser tevaya hêzên niştîmanî piştevaniyê lê bikin. Di dawiya daxuyaniya xwe de Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanên Sûriyê ameje bi wê çendê kir ku jimareyek nav di daxuyaniyê de hatiye nivîsandin ku îmze kirine lê di rastî tu peywendiya wan bi daxuyaniyê nîne. Temaşevanên hêja me li ser vê mijarê jî rawestin li ser daxuyaniya ya ku hatiye belavkirin ji aliyê hin kesayetiyên Sûriyê bi taybetî ku xelkên devera Rojhilatê Çemê Feratê ne li dijî nêzîkbûna Kurdî Kurdî ev daxuyanî derxistine. Em bizanibin armanca wan ji vê daxuyaniyê di vê demê de çi ye. Bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe Birêz Nîsa Nîzar Mûsa endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya Gotobêj bikim birêz hevdema te baş be. Ev daxuyaniya ku li dijî nêzîkbûna Kurdî Kurdî hatiye derxistin ji aliyê 70 kesên devera Rojhilatê Çemê Feratê hatiye derxistin. Em bêjin heta çi radeyekê nejadperestiya wan kesan dide xuyakirin destpêkê dikerem dikin. Birêz eger tu dengê min dibihîze ez ê pirsa xwe dubare bikim. Nêzî 70 kesayetiyên Sûriyê bi taybetî ku xwe dibînin nûnerê deverê Rojhilatê Çemê Feratê daxuyaniyek li dijî nêzîkbûna Kurdî-Kurdî derxistin. Destpêkê de ez bizanibim ev daxuyaniya ku hatiye belavkirin li ser torên civakî û malperên elekitronî heta çi radeyekê nejadperestî û unsuriyeta wan kesan dide xuyakirin? Belê, baş, silav û rêz. Ji xwe wek ku tê zanîn doh namek bi navê Kesatiyên Rojavayê Sûriyê derketiye û tê de jî di wê namê de tê xuyakirin û ev nama va ne bi razîbûn û ne bi erênî li va guftûgo û dîtinên kurdî li deverê ku çêdibin pê çavê lê bilîzêne. Tê de jî tê xuyakirin ev name hê ev rêveberiya xweseriya hey û ev rêberî ev rêveberî ya ku ser tê rûniştandin niha û wê rêveberiyê şêwayekî bi rê ve bibin û bitewirênin û bi rengekî û bibê cihê riyahê li cem Kurda destpêkê de û li cem pêkhatiyên din yê li deverê û li seranserê Sûrî jî bê ku zanibin encamên va dîtina çi ne û ev dîtin bi çi rê û bi çi alî bi rê ve diçin helwesta xwe mixabin li ser dan û ne cihê rehetiyê bû li cem wan. Tişta tê xuyakirin ez bawer im Kurd bi hemû pêkhatê xwe jî û taybet jî wek Encûmena Niştimanî Kurdî ne dijî her pêkhatek ne û bi kêfxweşî bi pêkhatiyên deverê re dijîn û dixwazin devera xwe bi aramî bi rê ve bibin û bi biratî bi pêkhatiya hemû kare jî ev ê deverê bi rê ve bibin. Ya dî jî tê de wekî hatibû xuyakirin û ev rêveberiya hinê em ne bi cihê erînî lê bineyzêne û helwesta we di vî alî de ev bû. Lê belê ev rêberî ya hey jî û ya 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 ku niha guftûgo bi nêzîk wê ser werê kirin Ez bawer im em jî li ser wê ew ê kar bikin da em wê rêveberiyê pêş bixin û bikin cêrtiya hê li cem her pêkhatiyê li seranserî Sûrî û taybet jî yê ku li deverê dijîn. Ez nizanim yanî ez li vê de dixwazim bibêjim jî metirsîna wa yê ku tê de dayîn xuyakirin ez bawer im gelek jê ne dijîn. Pê xwe dana û ji nefeseke taîfî li va dîtina dimeyzêne û li va dîtina dimeyzênin hê wekû berê. Berê hê ew eqlî, ew mefhûmê berê hê wextê ku gelek ji wan mixabin jî di nav refên rejîma Sûrî de bûn û erêniya pêkhatiya qebûl nedikirin, çi olî û çi wek em bêjin Isnî jî îro em dibînin gelek ji wan ketine nav refên wek em bêjin opozîsyonê de û îro rengê opozîsyonê difikirin. Ez bawer im ez bawer im ne ew yê ku karibin behsa Silmil Ehlî bikin û biratiya pêkhat de bikin û nertiya xwe ji hebûneke kurdî li ser devera xwe bikin. Yanî îro Ez yanî ez baş jî zanim û ez bawer im temaşevan Baş e birêz Nîzar, ji xwe pirsek vird heye. Yanî nêzîkbûna kurdî, kurdî, yekrêziya navmala kurdî çi metirsiyê li ser wan kesan yên ku em bêjin derdora 700 kes li ser wê daxuyaniya nejadperestî îmze kirine heye, dirûst dike heta ku ev daxuyanî di vê demê de belav kirine. Bi nerîna te çi metirsiyê dirûst dike ser wan? Belê, ez bawer im ev dîtin, ev dîtin ji xwe armancê ewa nûrêziya helwêsteke rêkrêzî û helwêsteke kurdî ya hevbeş çêbibe û kurd bi hêz bin li devera xwe de û ev jî, ev jî Bi tekîd wê ne cihê kêfxweşî û firahê be cem hineka yê ku ew zanibin îro Kurd têne hêzkirin û Kurd îro mala xwe yek rêz dikin û Kurd wextê ku bi yek rêz bin rol ji wan re namîne di deverê de ew ê ku li ser pariyê her kesî îro dijî. Ez bawer im, ez bawer im ew kes, ew kes nikarin, nikarin bibine rê di pêşiya çarenûsa miletekî de yê ku îro bibînê berjewendiyê wê ew e ku herine guftûgona û karibin her alîkî jî li xwe vegerê û karibin Weke bêje miletê xwe bi şêwakî baş û rêk û pêk bi rê ve bibin û berjewendiyê miletê xwe deyne pêşiya xwe. Ez bawer im em wekû Kurd em gelekî li va daxuyaniyê ku wilo bêhna me bêhna unsuriyetê jê tê yanî berê ji rojên rejîmê û heta wekû niha jî Em em ji va nava û ji ji va mumaresata bi rastî jî em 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 gelekî teebîne û em em heta û em cihê mixabiniyê jî cem û heta wekû îro em namene halo bi rengê hê. Lê Baş e birêz, baş baş yanî ji ber çi herdem dijberatiya kurdan tê kirin di demekê de ku kurd bi tu awayekî tehdayê li tu aliyekî nake. Ji ber çi herdem kurd tên armanckirin? Sedema vê yekê çi ye? Ji ber ku Kurd îro miletekî dijîn li ser xaka xwe. Yanî hebûn ew neqebûlkirin û ew neerêkirin li ser li ser mafên vî miletî li ser erda xwe ew e ku îro bo ji nekaribo Armanc û îro ew seqafet û kultur nikare di nav xwe de ava bin ku îro Kurd jî mileteke û pêkhatekî sereke ye di vî welatî de û divê em bi hevdû re jiyaneke baş û bi hevdû re jî Sûriyeke nû birêve bibin. Ez bawer im ew kultur û ew seqafet hê li cem geleka çênebûwa û hê ew nikarin bi xwe bidine qenakirin û miletekî dijî û li ser erda xwe ye. Ez bawer im ev e sedem ya ku gelek ji wan nikarin vî mefhûmê hê xwe bidine qenakirin. Baş e birêz, bi vê daxuyaniyê çi pîlanek, muamerak li dijî Kurdan hatiye eşkerekirin bi nerîna te? Belê. Ji xwe di vê daxuyaniyê de tê xuyakirin ino em wekû ku ev kesa tîn dibêjin ino em erênî nakin û ne li cihê razîbûnê jî li cem me îro rêveberiya kurdî çêbibe û ev rêveberî jî bibe cihê metirsiyê li ser hebûna pêkhatiyê me. Ez bawer im Kurd ji roja xwe de jî ya ya ku ji wextê şoreşa Sûriyê dest pê kiriye û heta wekû va dema jî. Kurd nebûne metirsî li ser kesekî û ser hebûna her pêkhatîkî dî. Ez bawer im Kurd wekî ew bûn yê ku bi aştiyane û xwestin mafê xwe bi rêyên siyasî û ne bi rêyê çekdarî bi dest bixin û bi taybet jî Encûmena Neştîmanî ya Kurdî. Di alîkî dî de jî yanî nefesa vê daxuyaniyê anîbû nêzîkayiyê û Kurd bi va hevdîtina bi va hevdîtinên xwe weke bêjê xwe xwe dibînin bi kesên ji derve wekû Amerîkiya û an hêzên tehalûf û dikaribin tişteke wilo ji wan re çêbikin ser hesabê pêkhatiyên dî. Ez bawer im ev hemû jî bi navê muzawadata ye. Yanî ez tême bîra va kesa îro Yanî kî bûn yê ku karîbûn li ser debaba hêzne îqlîmî karîbûn îhtîramê û hebûnê ji sînora ji sînorê dewleta Sûrî re negirin û karibin metirsiyê û tinekirina wek em bêjin miletekî deyne bixine armanc û deyne pêşiya xwe çi çi li serê Kaniyê û Girê Spî û her wiha Efrîn ji berî niha. Wekû em dibînin îro mumaresatê wa û gelek ji va hêzê evê ku ketine deverê de ku em dibînin û wekû xîtaekî ev kesêne xwe dibînin xîtaek ji wa re. Bi rastî jî yanî di vî alî de ez yanî cihê xweşiyê jî ez bêjim gelek hevalên Kurda jî hene û îro em jî wekû Encûmena Neştîmanî Kurdî di dimnê weke bêje di îtarine de ne. Û di wa îdare de jî gelek hêzên opozisyona Sûrî tê de hene. Ez bawer im hevalê Kurda jî hene. Em em jî em jî xwe bi kêfxweşiyê li wa li va kesa dimeyzênin. Ew kesên ku îro karibin doza xwe qebûl bikin me jî wekû pêkhatekî sereke bibînin. Lê mixabin lê ji alîkî dî ve jî îro em dibînin wextê mesele dibe mesela hebûna miletekî em dibînin gelek ji wa kesa jî bê ku Li xwe vegerin û zanibin salif çi ye, ew aqilê berê weke bêje di serê wa de dimeşiqê û bi wê nefesê dîsê lê dimeysênin û xwe ji bîr dikin. Belê, gelek spas ji bo mêvanê me Mamoste Nîzar Mûsa, endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriya, tu îro li gel me bû zor spas li ser axaftinên te. Li derdora bajarê Girê Spî yê Rojavayê Kurdistanê agirek bi zeviyan ket. Rûberek ji zeviyan hate şewitandin. Jêderên xwecehî ragihandin ku agirek bihêz li zeviyên navbera Kobanî û Girê Spî de ket, bê ku sedema şewitandinê were diyarkirin. Ji aliyê xwe ve jî jêderekê ji Kobanê ji Arkê re da zanîn ku piraniya zeviyên ku hatine şewitandin berhem jê hatine çinîn. Ev jî vîdeoya şewatê ye. Hev re temaşe bikin. Li Rojavayê Kurdistanê diyardeya şewitandina zeviyên cotkaran berdewam e ku li bajarên Kurdî ji destpêka demsala çinîna ceh û genim li bajarê Girê Spî tenê 64,000 donim hatiye şewitandin. Ji bilî şer û pevçûnan û derbederî, penaberî, binpêkirin, her wiha feqîrî û hejariya ku bi sedema daketina lêreya Sûrî jî welatiyên Rojavayê Kurdistanê di welatê xwe de rastî wê tên. Ev e du sal e jî diyardeya şewitandina zeviyên cotkaran jî ji wan ji demsalên çinînê bê par dike. Li gorî çavkaniyên xwecihî duh roja duşemê ji bajarê Girê Spî eşkere kirîn ku heta niha derdora 64,000 donim ji zeviyên cih û genimiyên cotkaran li bajarê Girê Spî û gundewarê wê hatine şewitandin. Her wiha jêderan got ku ev rêjeya 64,000 donim ji şewitandina zeviyan ya hatî tomarkirin tenê yê gundên Seyda, Meleq, Lobîda, El-Cehbelin ne. Jêderên deverê serbar jî kirin ku hîna rêjeya şewitandina zeviyên çandinî yên gundên El-Hoşan, Xalidiyê û Dibis yên dikevin başûrê gundewarê bajarê Girê Spî jî nehatine naskirin. Ev rêjeya 64,000 donim ji zeviyên cotkaran tenê yên beşekî ne ji bajarê Girê Spî. Lê eger em behsa rêjeya giştî ya zeviyên ku li bajarên Kurdî hatîn şewitandin, bi hezaran hêktar derbas kiriye. Ev e dema du salan e demsala çinîna zeviyên welatiyên Rojavayê Kurdistanê têne şewitandin û cotkar jî ti sodê ji zeviyên xwe nabînin. Serbarê jiyanjidestdana welatiyan di dema hewla vemirandina agir didin ku di sala borî de deh welatiyên Rojavayê Kurdistanê di nava agir de şewitîn û jiyana xwe ji dest dan. Nirxê dolarê Emerîkî li hember lîreya Sûrî di bilindbûnê de ye. Îro li Rojavayê Kurdistanê yek dolarê Emerîkî li hember lîreya Sûrî bi 2450 lîreyê hatiye firotin û bi 2400 lîreyan hatiye kirîn. Ev yek bû sedema ku piraniya firoşgehan werin girtin yan jî piraniya dukanan werin girtin. Ev jimareya ku dolarê Emerîkî li hember lîreya Sûrî di çend rojên borî de hatiye tomarkirin bi nêzîkbûna sepandina yasaya Qeyser tê. Tê pêşbînîkirin ku bihayê dolar 4000 lîreyên Sûrî derbas bike. Welatiyên Rojavayê Kurdistanê ji ber bilindbûna nirxê kel û pelan û daketina nirxê lîreya Sûrî êdî nizanin çawa pêdiviyên xwe yên rojane peyda bikin. Ji ber ku dahatên wan êdî pêdawîstiyên wan peyda nake ango êdî xwarina wan peyda nake. Ji ber ku nirxê kel û pelan bi giştî du qat zêde bûye. Nûçegihanê me ji bajarê Hesekê ji me re nirxê hejmarek ji kel û pelan nîşan daye em bi hev re lê guhdar bikin. Li Rojavayê Kurdistanê nirxê lêreya Sûrî bi awayekê ber çav û metirsîdar daketiye ku 3000 lêreyî derbas kiriye û ev yek jî bandoreke rasterast li ser nirxê kelûpelan dike û nirxê wan jî di bilindbûnê de berdewam e ku li gorî nûçegihanê Radyoya Rêbaz ji bajarê Hesekê ragihandiye, Nirxê litrek benzîn li benzînxaneyan bi sed lêreyê Sûriyê tê kirîn. Nirxê benzîna super bi 300 lêreyê Sûriyê tê kirîn. Nirxê mazot bi 75 lêreyê Sûriyê tê kirîn. Derbarê nirxê nan nûçegihanê Radyoya Rêbaz ragihand, nirxê ribtek nan li nanxaneyên giştî bi 125 lêreyê Sûriyê tê kirîn. Nirxê nanê siyahî ji 200 ta 350 lêreyê Sûriyê ye. Nirxê nanê qalind an ê stûr bi 150 ta 200 lêreyê Sûriyê ji bo her nanekî tê kirîn. Derbarê nirxê keskatiyê û mêwe, cebeş bi 600 lêreyê Sûriyê ye. Sêv bi 2200 lêreyê Sûriyê ye. Pitate bi 450 lêreyê Sûriyê ye. Xiyar 450 lêreyê Sûriyê ye. Kûse bi 250 lêreyê Sûriyê tê kirîn. Bacanê reş bi 400 lêreyê Sûriyê ye. Pîvaz bi 350 lêreyê Sûriyê ye. Her wiha goştê sor bi 10,000 lêreyê Sûriyê tê kirîn. Ferûc bi 3,000 lêreyê Sûriyê tê kirîn. Li gorî jêderên xwecehî ku dahatên welatiyên deverê beşê wan ta dawiya mehê nake. Her wiha û li gorî aborînas dibêjin, Eger heye daketina lêreya Sûrî berdewam be û nirxê lêreya Sûrî li beramberî dolarê Amerîkî 4000 lêreyî derbas bike her wiha wê nirxê kel û pelan zêde bibe û ev yek jî bûye cihê dilgiraniyê li cem xelkê deverê. Li deverên di bin kontrola grûpên çekdar de nirxê nan gihiştiye hezar lîreyên Sûrî. Piştî bihabûna dolarê Amerîkî li hember lîreya Sûrî grûpên çekdar yên ku bajarê Idlibê û gundewarên wê kontrol dike, nirxê desteya nan bi hezar lîreyên Sûrî li deverên di bin kontrola grûpan de hatiye destnîşankirin. Her wiha hemû nirxê kel û pelên xwarinê bi nirxê dolar biha dibe. Not ji sedî ji dukandarên bajarê Kobanê piştî bilindbûna dolarê Amerîkî hatin girtin. Ji ber ku dukandar bi dolar bi dolarê Amerîkî û bi lîreya Sûrî difiroşin. Ew neçar dibin ku dikanên xwe bigirin yan jî bi dolar bifiroşin welatiyan. Tevaya liv û tevgera aborî li bajarê Kobanê bi lîreya Sûrî ye. Her wiha karker û fermanberên Kobanê mehane mûçeyên xwe 110,000 lîreyên Sûrî ye. Ji doh ve heta niha her demjimêrekê nirxê dolarê Amerîkî li hember lîreya Sûrî di bilindbûn û daketinê de berdewam e. Tevî nirxê dolar li hember lîreya Sûrî daketiye lê hîn jî nirxê kelûpelan weke xwe maye. Jêderek agehdar ji Efrînê ji Arkê re ragihand îro nirxê dolar bi berawirdî bi doh ve gelekî kêm bûye lê ew yek nirxê kelûpelan danexist û hîn jî giran maye. Heman jêderê tekez jî kir ku îro liv û tevgera bazaran asayî ye, nirxê her tiştekî giran maye. tu daketinek têde çênebûye. Belê yekser diçim cem nûçegihanê me Dara Ebdo ji bo ku em bizanibin rewş li bajarê Hesekê bi giştî çi ye, nirxê dolarê Amerîkî heta vê deqê gehiştiye çiqasî em bizanibin xelk çawa debara jiyana xwe dikin di vê rewşa aborî ya xirab de Dara tê me cem te hevdema te baş be. Em ê ji nirxê dolarê Amerîkî li hember lîreya Sûrî dest pê bikin heta vê deqê nirxê dolar li hember lîreya Sûrî gehiştiye çiqasî kerem bikin. Spas Lava. Ji xwe em li ji doh heya îro eger em binerin nirxê dolar hemberî lêreya Sûrî ji xwe ji doh heya an heya îro em dikarin bêjin ferqek mezin ket serê dî yanî ferqa wê 1300 lêreyên Sûrî ferq ketê. Her wiha ji vê sibê de heya an hatî ji xwe nirxê lêreya Sûrî nehatiye rawestandin. Eger em sibaha binerin, sibaha dolar bi 2600 î, piştî wê çû 2400 î, lê anha vê deqa dawî lava em dibînê dîsa 50 wereqe zêde bû, yanî bû 2450. Yanî ez merim heye ku dîsa jî yanî piştî ku gelkî daketê ez dibînim bê nirxê dawî wê dîsa dolar bilind bibe. Wekî din em bînin li ser dikana ji xwe yanî hîna ew girtina dikana hîna berdewam e. Yanî yek her dikanê tişkî bikire xwediyê dikandar giş girtine ji ber eger nikarin bi nirxekî buha bifiroşin û bi nirxekî erzan jî bifiroşin wê bixesirin. Yanî her dikançekî li Hesekê bi, li Qamişlo, li Amûdê bi jî dikanê xwe girtine û li malê xwe rûniştine tevî ku yanî heta astekê baş jî nirxê dolar daket. Ji bilî wilo lava ez dibînim yanî ev sê roj çar roj jî ji xwe firnê siyahî carkê rê li Hesekê û li bajarnî din jî weke Qamişlo û Amûdê jî girtine bi carekê. Ji ber çi hineka li ser nirxê di sidî hiştin û bes ji wezna wê kêm kirin. Hineka bi 250 firotin, hineka bi 350 firotin. Lê vê dawiyê ev rûxandina lêreya Sûrî heta vê asta hanê bi rastî bi carkê rê girtin. Wekî din em bêjin temwîn, temwîn bi rastî vê demê nikarîbû yanî ji dikandara re bêjin dikanê xwe jî vekin yan ji wan re bêjin hûn dikanê xwe bigirin. Her wiha mesela nan ji xwe yanî ti biryarek fermî tune yê ku nirxê nan erzan bibe ya buha bibe. Tenê van xwediyê firna siyahî girtinê ji hêla xwe de ana xelkê mecbûr dibin ya nanê ê firna resmî bixwin ya ew nanê qalind bixwin û nanê qalind jî bi rastî ew jî nirxê wî belkî buhayî li ser welatiyan ku nirxê yek nanî digê disid lêreyî lava. Belê. Belê te behsa nan kir, nirxê desteya nan niha li bajarê Hesekê gehiştiye çi qasî dara? Yanî ez dikarim bêjim ev îro sê roj li bajarê Hesekê me nanê siyahî nedîtiye bi rastî. Ev îro sê roj firna siyahî bi carkê re hatiye girtin. Tenê dikarim bêjim Nanê qalind heye yeka yekayeka tê firotin ew jî nirxê wî disid lêreyê tê firotin. Yanî malbatek yanî çar kesê wê hebit deh nana bikir ew deh nan hezar wereqeyî ev jî yanî nirxekî buha ye li ser welatiyan. Belê. Belê gelekî spas ji bo nûçegihanê me Dara Ebdo ji bajarê Hesekê tê li gel me bû zor spas li ser agahiyên ku te dane me. Temaşevanên hêja bi yekê em digihêjin dawiya nûçeyên xwe her şad û bextewar bin.